Desmala spî gewrê li ser zendê te yarê. Ne hewce kilê çavan ji bo çavê xezalê. Bêhna misk û emberî gerdena te delalê. Ne hewce ez levendê bikim bo te diyarî. Desmala spî gewrê li ser zendê te yarê. Ne hewce kilê çavan ji bo çavê xezalê. Bêhna misk û emberî gerdena te delalê. Ne hewce ez levendê bikim bo te diyarî. Tamam. Xwedanê vî dengî wê stranê Mehsîma ye. Me Mehsîma li kî derê dît? Me di nav bêrekê de dît. Bêreke Geverê gundê Hesê. Ez dibêjinê bêra Qereça. Siheta te xweş bît. Dengekî gelek zelal, gelek paqij te ye hey. Em li Geverê ne bêguman lêre ajaldarî, pezdarî, cotkarî hê jî deriyekî sereke yê debarê ye. Xelkê lêre her çende ku li gorî salên borî hejmara mer û malatî kêm bûye jî lê belê dîsa jî xelk neçar e ku debara xwe bi ajaldariyê dike. Em hatine nav vê bêrê me xwest em jiyana van bibînin. Derdora 600 serê pezî nav vê bêrê heye. Gundê Hesên nêzîkî 4 heta 5 kîlometre dûrî gund ye lê rastî rêkeke gelek nexweş e. Mehsîma bi me re ye. Eva xwedana vî dengê saf û zelal û paqij em dê ji vê pirsîn belê xwişka min siheta te xweş bîtin. Saba bin ji xêr hatin ser serê min ser çav. Ka tu çi dikey halê te tu çawanî tu baş î? Saba bê rehmetayê babê te hin çanan ya bin ji baş in gelek xêr. Xwedê nav vê tozê de mirov dê şê çend baş bît Mehsîma. Bê qet başatiya me çi ne cihê bêya me gelek nexweş e gelek toz heye te dê dibîne bat tê te şiyê me berbat bî tabi böyle. Lêre toz e Mehsîma ama lêre jî gelek çiyayê xweşê te ya rastî aveke gelek xweşê hey şînkatiyê hey çi tam çi keyf ya bêriyatiyê heye. Wallahi ha bê bêyta te gelek xweş e em tîn hesa bi xwe çayê tiştê wesa tînin gelê rûne xwe dixwin ve dixwin gel şanê xwe kene sohbetê bi xwe ne rûne xwe heta deyeng şingem rabin pazî xwe doşin çine malê xwe da şî xwe dibend kene paniya bê em bi xwe difêwişin kene rûn em xwe wesa jiyana xwe sada bas dikin. Çendê ye îsal ki lîtrek yan kîloyeke şîr? Abê kîloyê wê em lê çilandan. Belê. İca baş e yani te bîtin be vê eziyetê dikevît? Xweda bê bena keyt belê mecbûr abê piçî hene gêçima xwe wesa di seda deyê dixîn nedeyê. Tu jî hespı siwar dibitê? Belê belê em hespı siwar. Tu natirsî? Ne wala be em hûya bîne çend sal em ê saat bin tên çin em hûya bîne. Rêkêt ve gelek berin û asteng in û ev in gelek cara jî min bihîstiye bêrî hespa da dikevin gelek hişyarî verin. Çend bêrî hene di vê bêrê? Xweda abê hema her 10-15 bi yêt me yêt hene. Çend serê pazî ye? Wallah abê ez li vê tam nizanim da pazî me lê gunde çend e. Belê. İca madem me zanî ku tu strana jî dibêje tu bo me stranekê bêje ya ku tu dema rêkê tê yan dema tu pazit doşe tu çi stranê dibêje dê îca kerem ke. Gelek sağ abê. Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan kelye çawane rafbun rafiqazan lele zozan lele zozan Ferdan çoyne ve sirkan lele zozan lele zozan Gela xêr bin û vê serê min ser çawan da bas abê bazê me. Deng û dilê te sax bin inşallah. Dengê te gelek xweş ha. Gelek dengekî nazik e. Gelek sax bi. Mehsîma bû xwedana vê stranê ya ji bo me strana Zozan gotê li Zozanên gundê Hesê bêra Qereça rojane rêkeke dûr û dirêj dene ber xwe û tên lêre pezê xwe didoşin hemû dahat û debara wan li ser vê bêrê û vê pazê. Bêhna misk û emberî gerdena te delalê. Ne hewce ez levendê bikim bo te diyarî. Desmala spî gewrê li ser zendê te yarê. Ne hewce kilê çavan ji bo çavê xezalê. Bêhna misk û emberî gerdena te delalê. Ne. Hevce ez levendê bikim bo te diyarî.